Qedera Seydik û Sohrab. Strana Seydik dil û hinavê mirov tîne xarê. Min got stran lê Seydik ne stran e. Lorandin e. Ne jin, mêr dilorîne. Ne dê, bav dilorîne. Ji ber ku yê xençerê kezeba xwe dixe bav e. Xwedê nîşanî kevra nede. Çi qewimandin û qedereke reş e. Em ku biçûk bûn, nifira herî nebixêr kurê xwe bikujî bû. Qet nizam ew nifira kê Seydo û Rustemê Zal kiribûn ku destên wan ê biketa xwîna kurên wan. Îja Fadil Cizîrî ça şewat distrê. Bi xwe jî derdê kezebê dîtiye. Ji ber wê ye gelo. Wî jî kurek di trafîkê de yek jî di şerên bajaran de winda kiriye. Ay xanige seydige minê ay lê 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 ay lê pişta cayê xanige delalê dilê min o min got pişta cayê Ay belê Seydigê Mîro sê roj ez avaye Ay hûn xwedekê hûn bibine vê şerşoyê Ay Seydigê min zavaye. Seydoyê bavê Seydik nêçîrvan e. Nêçîrvanekî jîr û jêhatî ye. Yê dehata Seyidikê xwe bike. Ji bo ziyafetekê bide siyarê dehetê, Seydo diçe seyda Beskûviyan. Lê rojek, du, sê rojên dehetê teng dibin, ne xwe tê ne jî xeberek. Seydik radibe bi pêş bavê xwe ve diçe. Çiya û baniyan digere lê na. Bavê xwe nabîne. Şev ser de tê. Destpêka payîzê ye, sermayan dest pê kiriye. Pezkûviya ku bi rojan e bavê wî pey xwe digerîne tê pêş çavê wî disekine. Seydik dest davêje tivingê tetikê datîne. Lê dixe pezkûviyê dikuje. Post dike ji ber ku sar e post li xwe dike. Cî bi cî di teldê tehtekî de radizê. Seydoyê bavê wî bi destvala dema vedigere dibîne çi? Pezkûviya ku bi rojan e wî ji dû xwe digerîne di teldê tehtekî de mexele. Teletel nêz dibe û guleyekê berdide. Pezkûviyê ji teldê teht de tîne xwarê. Dema ku dest davêje dibîne çi? Bi destê xwe ocaxa xwe kor kir. Dewsa pezkûviyê Seyidikê xwe kuştî. Wisa bi şewat, wisa bi şewat diqîre ku birîna Rustemê Zal dax dike. Di destana Rustemê Zal, Siyarê Reşê Belek de jî heman trajedî heye. Çîroka ku min di zarokatiyê de guhdar kiribû, li formên cuda ji pirtûkên Celîlê Celîl, Hurdîxanê Celîl, Heciyê Cindî û Fîrdevsî de jî xwendin. Heta ez wisa di bandora vê destanê de mam ku me navê lawekî xwe danî Zal. Rustemê Zal li welatê Îranê û der û dora wê pehlivanekî navdar e. Bi çûyîna welatê Tûranê bi banûyekê re ji felekê şevekê didizin û xwe dişeedînin. Bi xatirê şevê Rustem bazûbenda xwe diyarî banûyê dike. Teme didê dibêje. Dema jê re kurek çêbe bila bike milê wî. Erê ji banûyê re kurekî bi hêza xwe. Ji bavê xwe, bi bedewiya xwe jî diya xwe girtiye çêdibe. Dê navê wî datîne Sohrab. Sohrab jî dema mezin dibe wek bavê xwe ew jî dibe pehlivanekî nav û deng. Rojek ji rojan artêşên Îran û Tûranê tên li hember hev. De berê ji berî ku her du artêş dest bi şer bikin li gorî rew û resmê Cengawerê wan yeko yeko şer dikirin. Di dawiya şerê roja duduyan de ji berî roj here ava cengawerê Îranê xençerekê ser dilê cengawerê Tûranê dixe. Cengawerê Tûranê ji cengawerê Îranê re dibêje ku qet şa nebe. Tu yê jî pir nejî. Ha te ez kuştim, ha jî xwe. Bavê min Rustemê Zal dema ku bibîhê te ez kuştime, yê te bikuşe. Rustem raste rast Destê xwe davêje girikê milê wî. Dibîne çi? Ew bazbenda diyarî banûyê kiriye di milê Sohrab de ye. Rustem ji ser vê êşê wisa bi şewat fîxan dike ku her du artêş culhet nakin. Şer berdewam kin. Bi xêra Sohrab şer radiweste.